Li ser rewşa Sûriye bi şêweyekî giştî, taybet Rojavayê Kurdistanê û ev tevlîheviyên vê dawiyê di navbera Durziyan û herwiha çekdarên ser bi hikûmeta bibore hikûmeta Ehmed û Şerî ew hozên ku derdora Swêdayê bûn êriş li ser wan hate kirin û îtir alozî heta niha jî heş berdewam in. Lê taybet behsa ew gefa Tirkiyeyê dikin Hakan Fîdan ya bo ser Rojavayê Kurdistanê taybet YPG û HSD. Derbarê vê yekê Berêz Şelal Gedo, Serokê Partiya Naverasta Kurd li Sûriyeyê û endamê Serkêdatiya ENKSê li stûdiyê digel me daye. Berêz Gedo, tu bi xêr hatî, êvar baş, spas bo amadebûna te. Destpêkê em behsa ew gefa Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê bikin, Hakan Fîdan. Behsa bibûre. Behsa rewşa Swêdayê diketin, dibêjin ku Îsraîl bi hinceta hincetên cûr bi cûr hewl det ku Sûriye parçe bike. Di heman dem de YPG ya mijin Kurdan jî tehdîd diketin, dibêjîtin eger hînk hewlekê bidin bo parçe parçekirina Sûriye em êrişî we bikin. Hîn çawa dibînin vê huşdarê demekê de Tirkiyeyê yan bijin AK Partiyê destê xwe bo aştî û çareseriyê di nava Tirkiyeyê de dirêj kiriye? Bi rastî em ji dibînim ev tasrîhatê birêz Wezîrê Derve yê Tirkiye hinekî seyr in, hinekî balkêş in yanî. Şer û perçebûna gehiyê li aliyê din e, li aliyê din e, li cinûbî Sûriyeyê gelekî dûr e, gelekî dûrî deverê Kurda ye. Û Kurda her behsa perçebûna Sûriyê nekiriye. Yanî her du beşê Kurda yê reîsî ene kese jî û cemaetê tir jî PYD kesekî doza perçebûna Sûriyan nekiriye. Perçebûn anha gi dibe Îsraîl dixwaze bike û ev şerê dawî ku rû da li dijî Dirûza ev komkujiyê ku çêbûn hebûna Sûriya, yekîtiya xaka Sûriya kir xeterê de. Lê heqan vîdan tê gefa li Kurda dixwe û Kurda tehdîd dike ji bo meselê perçebûnê ev di raya min de tiştekî seyr e û balkêş e. Yanî ê ku dixwazin Sûriya perçe bikin Etrafê Sîraîn ê ku li Swêda şer kirin, ew xelkê ku şerê hev kirin, komkujî bi hezara xelkê sivîl kuştin, ew yekitiya Sûriya dikin xeterê gelekî mezin de. Lê deverê Kurda wek ku em tev dizanin aram e û Kurdek tune ye, ne çepê Kurda, ne rastê Kurda, ne hemû partiyên Kurda û ne miletê Kurd xelkê sivîl jî kesek dawa perçebûna Sûriya nake. Kurd dibêjin hel divê gi Sûriya Sûriyayek nenavendî be. Bi baweriya min di ê gi dibêjin divê Sûriya. Kêşe di vê yekê de ye birêz Gedo. Kurd dibêjin em Sûriyayeka nanavendî dixwazîn û Sûriya, Ehmed Şer'u, Tirkiye û beşek ji welatên din dibêjin heta niha yanî Emrîka jî razî be bo vê yekê ku Sûriyeka navendî hebîtin. Ev yeke wê kêşeyê ji bo Kurdan durist biketin babetê nanavendiyê, namerkeziyê, lamerkeziyetê? Kêşeyê wê ji bo Kurdan jî durist bike wextê ku Sûriya navendî be û ji bo hemû xelkê Sûriya û ji bo Sûriya wek welat jî wê kêşeyê durist bike wextê ku Sûriyak nenavend, Sûriyak navendî li ser miletê Sûriya feriz bibe di bahweriyê min de. Ehmed Şera ku dixwaze Sûriyak navendî be ew dixwaze diyar e, Tewecuha wî wisa ye, rexba wî wisa ye ku ew hakimê mutleq be ê Sûriya, wekû îlana wî destûrî jî got dirust kir, wekû hingavê got avêtin ji destpêka ku hatî bûyî serok komarê Sûriya serê şeş heft meha heta roja îro. Hela mesela Sûriyê, rewşa Sûriyê di nenavendiyê de ye. Gi nenavendî çênebe, Sûriyak navendî çêbibe di behweriya min de ew navendî, ew merkeziyet Qumbeleyek ke mewqûtî dikeve ayendeyê Sûriya de, mere nizanî bê kîja rojê carek di biteqe û Sûriya tevî vegerîne weke dibê nuqta sifir û murebea yekê. Piştî hatina Ehmed Şer'î bo ser hukmî, yanî aramiyê, ewlehiyê, yanî diyarbûna siberoja Sûriyeyê zelal nebûye. Berdewam kuştin û xwînriştin û êriş û îtir hîn dibînin yanî heta niha Yanî tiştek diyar niye ku baweriya te bi vê yekê bêtin di sibê roja Sûriyeyê de zelalbûnek heye, aramiyek heye. Duhî êrişa ser Elewiyan, evro êrişa ser Durziyan, sibehî jî Kurd dê bine armanca van êrişane yan ne? Metirsî gelek heye li cem Kurda, li cem miletê Kurd, li cem şeqama Kurdî, li cem çalakvanên Kurd, li cem medenî û sîvîlê Kurd xelk gelekî ditirsin bi rastî. Me bi xwe jî weko ENKS û weko Partiya Naverastî Kurd li Sûriye Ev metirsî, ev mexawif me ji xelkê gelek kar gotî û behs kiriye. Ê me weko Partiya Naverast berî demekê me sê çar welatê cîhanê zilhêz dîtin, weko Ferensa, weko Elmanya, weko Holenda. Ev metirsî me ji wan neqil kirin û me got miletê Kurd gelekî di tirsek mezin de ye û em jî wek tevgera siyasî Kurdî di wê metirsiyê de ne ge ev komkujî hino hino berê xwe bidin deverê Kurda jî. Di behweriyê min de ge ew berê xwe bidin deverê Kurda tiştekî Sûriya yek Ya Sûriya, Sûriyak yekgirtî, Sûriyak hevgirtî. Bêguman wê nemîne. Lê wek diyar e heya niha di bernama wa tune a deselatê de ku berê xwe bidin deverê Kurda. Heya niha wek em tev dizanin guftûgo û diyalog bi wasta Amerîka û şenderê Amerîka heye di navbera Qesedê û di navbera hikûmeta Sûriyê de ji bo ku hinek yekitiya îdarî û a çekdarî a eskerî jî çêbibe yanî di navbera Kurdên Sûriya de, di navbera deverê Kurda de û di navbera paytexta Sûriya de Dîmeşqê. Di nerîna min de hino hino ew guftûgoya ku heye, ew diyaloga ku heye ber û bi pêş de diçe. Li pêşiya Qesedê jî ti hilûlê de, ti xeyaratê de tune ne. Divê ku zanibe gilderdora wê dinya tev de hatiye guhertin, nema weko berê ye û mecbûrî neçarên ku hino hino van mesela ber û pêş de bidin. Baş e. Ev çend rojek e Trumpê nûnerekî xwe hinartiye Sûriyê, Tom Barak. Ku berdewam digel hêzên Hesedê, digel Ehmed Şer'î, digel layenên din di kombonan de ye. Yanî ev daxwaniyên vê dawiyê hîn weke enekese çawa dibînin? Daxwanî di berjewendiya Kurdan de ye ku dibêjîtin li gorî zanyariyan li Kobanê digel Fermandeyê Giştî Hesedê roniştiye daxwaz jê kiriye ku divêtin Hesede bê helkirin, tiştek nemîne bi navê hêza Kurdan. Divê hemî tevlî hikûmeta Ehmed Şer'û Wezareta Bergê bin. Hîn van vê yekê vê helwêstê Emrîka çawa dibînin? Daxuyaniyê ku Tom Barrack dibêje bi rastî derbarê Kurda û derbarê Sûriya jî û derbarê Libnanê jî heta li ber gişanderê Emerîkayê li Sûriya û Libnan gelekî balkêş in. Di bahoriya min de daxuyaniyê wî bûn sebebek ku êrîş li ser Siwêdayê çêbû. Yek ji sedema bû, yek ji esbaba bû. Ew wî berî demekê wextê ku şandê Rêveberiya Xweser bi serokatiya Birêz Mezlûm çûn paytextê û çûn Qesr Cumhurî û li gel hikûmeta Sûriya kom bûn. Ew wî tiştin gotin yanî daxuyaniyan belav kirin got Sûriya yek welat e û yek helwêst e û yek cêş e û yek ummet e û yek millet e. Tişt nemabû ku weko Partiya Baes bibêje Umma Erebiye Wahîde Zat Rîsale Xalîda. Ew ê di qenaeta min de, di baweriyê min de hinekî Ehmed Şer'e teşcî kir ku berê xwe hikûmeta Sûriya herin bidin Swêda xelkê Swêda bêdeng bikin. Ewan gotin Emerîka dijî federaliyê ye. Ew wîna got jî ku federalî bo Sûriya nabe û belkî behs kir ku ne navendî jî nabe û divê ku hikûmetek merkezî bi qewet hebe. Ev ê hêşt ku hikûmeta Sûriya berê xwe bide Swêda û ev komkujiya mezin çêbibe weko ku li Iraqê rû da di zemanê Seddam Hisên de gava ku çawa sefîra Emerîkayê Seddam Hisên re got Serokê rejîma Iraqî berê ê pêşû ku Kuwêt divê ku beşek be ji Iraq welatekî biçûk û li ser xerîteyê diyar niye ew ê hêşt bû sedemek reîsî ku Seddam Hisên êrîşî Kuwêt bike û tiştek hat serê wê rejîmê. Ew tecrûbe diyar e li Sûriya derbarê vê meselê de anha dubare bû. Ev şanderê Amerîka daxuyaniyê wî bi rastî hinekî bêtir tezîmê çêdike heya niha li Sûriya jî û li Libnan jî. Ji Libnaniya re berî demekê berî çend rojekî berî hefteyekê digot divê got Libnan bibe beşek ji Bîlad Şam. Yanî tevlû Sûriya bibe. Ew ê hêz Libnanî gelkî îhrac bibin û hinek Yanî li cihê çareseriyê wî xirabtir kiriye. Xirabtir dike. Li Sûriya jî xirab dike û Libnan jî heta niha xirabtir kiriye. Lê ew divê em ji bîr nekin ku şanderê Serok Trump e û siyaseta Trump ala esas dibêje. Siyaseta Amerîka cêbicê dike. Baş e birêz ke du we hîç hewlek daye weke Kurdan ku hîn Sûriyeyê parçe parçe bikin yan Rojavayê Kurdistanê veqitînin ji Sûriyeyê? Ku Tirkiye bi vî awayî êrişî ser YPG yan bijin ser Rojavayê Kurdistanê biketin. Ême wekû Kurd bi hemû beşê xwe wekî berî niha jî me anî ziman û me got, em rojekê tê nefikirîne û me plan nekirî û me kar di ber de nekirî ke em Sûriya perçe bikin. Kurdekî behsa perçebûna Sûriya nekiriye. Kurd hemû bi çepê xwe û rastê xwe, bi hemû partiyê xwe, bi hemû hêzê xwe li gel yekitiya Sûriya ne. Û Kurd dibêjin jî yanî perçebûna Sûriya xeta sor e. Nabe kes di perçebûna Sûriya bifikire. Berjewendiyê Kurda di Sûriya yekgirtî de ye, di Sûriya bi qewet de ye, di Sûriya demokratî de ye, di Sûriya nenavendî de ye. Di demên raborî de partiyên Rojavayê Kurdistanê taybet HSD û ENKSê bi hev re kongira yekhelwêstiyê ez bawer im eger şaş nebim we li Qamişlo li dar xist. Yanî cihê dilxweşiya hemî Kurdan bû li her çar parçeyê Kurdistanê yan bijin li hemî cîhanê. Niha rewşa we çawa ye? Yek helwêst in, yek deng in? Kurd yek helwêst in heta niha û yek deng in û yek reng in û wek em zanîn şandekî hewbeş jî hat damezrandin weko encamê wî kongreyek ana te anî ziman û behs kir. Lê heya niha hikûmeta Şamê dawa wê şandê nekiriye. Kombûnên we berdewam in, gotûbêjên we berdewam in ji bo wê yekê çi bikin bo sibê roja Rojavayê Kurdistanê. Eger sibê rojê yanî berê tivengan, berê fîşekan. Ber bi Rojavayê Kurdistanê bêt wê çi bikin, planên we çi ne? We tiştek kiriye ji bo vê yekê yan hin çaverê dikin bizan wê çi rû bide? Xwendina me ji meseleyê re em dê belkî niha kes berê tivinga nede Rojavayê Kurdistanê û Kurd ji wisa pragmatîtir in ku xwe bidin ber tivingê xelkê yanî. Heta niha deverê Sûriya hemû şer bûn lê deverê Kurda şerekî nisbî kêm derbasî deverê Kurda bû. Tev ku Sûriya ev 14 sal di şerekî gelkî mezin de bû û şerê ku berî çend rojê din rû da û ê berî demekê jî li deverê ber avê rû da bi heqê Elewiya gelekî mezin bû, gelekî gewre bû lê deverê Kurda min ne bawer e ku şer bê Hindek daxuyaniyên çekdarên Ehmed Şer'î hebûn dema daketin nava Swêdayê. Vîdên wan belav bûn ku tê dûra Rojavayê Kurdistanê jî dê hêtin. Ew xelkê dibêjin rast e. Nikarin van yekane bikene binemayek bi xwe bi hev re bironin, dabinîşin, gotûbêj bikin vê yekê bizanin helwêstê we wê çi bîtin, planên we wê çi bin. Xelkekî unsurî li Sûriya heye, çekdar û neçekdar, xelkekî unsurî, xelkekî DAIŞî, xelkekî selefî, gelekî ji Kurda aciz e, gelekî gefa li Kurda dixwin, gelekî tê nivîsandin û tê gotin ge em ê şerê Kurda bikin. Lê baweriya me di hikûmeta Şamê qeweta xwe û a Kurda jî zanin. Mesela Gi şer bê deverê Kurda jî yanî ne wilo asan û ne ne sehl û ne rehet e. Em tev dizanin gi tehelufa navdewletî û ser serê wa Amerîka li deverê Kurda bi cî dibin. Heta gi hebûna wa çekdarê Amerîkî û ê Ferensî û ê Berîtanî û ê Almanî li deverê Kurda hebe wê şer neyê deverê Kurda. Ê gi berê xwe bi di wa devera şer bike yanî şerê Amerîka dike. Heta ew hebin di behweriyê min de ew gerentiyê ji bo deverê Kurda go şer lê çênebe. Wê kesek nikaribe wa êrîşê berfire Ne ji aliyê Tirkiya û ne ji aliyê hikûmeta Sûriya ber di deverê Kurda ji ber ge hebûna Amerîka û çekdarê Amerîka li wê deverê. Baş e. Berez Gedo bila dawî pirs eve bîtin. Gelo ca dibêjin siyaseta Amerîka heta dawiyê niye. Bo nimûne li Efxanistanê piştî 20 salan şer û êtir piştevanî û parastina Efxanistanê li dawiyê bicih hişt û li Lîbyayê û li gelek welatên din jî. Yanî we tirsek cem we dirust bûye piştî hatina Tom Barakî û ew siyaseta ew bi kar tînîtin li Rojavayê Kurdistanê li hember Sûriyeyê. We tirsek heye di sibê rojê de şevekê ji xew rabin danê spêdê bibînin tiştek nemaye bi navê Emrîka, hêza Emrîka li Rojavayê Kurdistanê? Em gelekî ji vê ditirsin. Donald Trump û şanderê wî jî di kesê muteqelib in wekî bi erebî tê gotin. Îro tiştekî dibêje sibê tiştekî dî dibêje. Qete'en ne dûr e ge pişta xwe bide Rojavayê Kurdistanê û herin. Bi taybetî jî destpêka ge ewan û PYD'ê, ewan û QSD'ê peyman kirine, peymanê wan ser şerê DAIŞ'ê ne ser tiştekî din e. Rojeke ji roja ji QSD'ê rû ji PYD'ê rû ji kesî ji me re negotine em ê Kurda bikin xwedî maf ya em kefîl in ge em Sûriyek nenavendî la merkezî çêkin, mafê Kurda jî tê de îhtîram bibe. Ewa rojekê peymanek bi Kurdekî re îmze nekirî û negotin em ê vê ji Kurdar bikin. Bo vê yekê ne dûr e ev tiştê sînaryo gi tu terh dikû tê dibêjî weko pirs gi cîbecî bibe li Rojavayê Kurdistanê û seranserê Sûriya û teweqe. Zor baş e. Birêz Celal Gedo, Serokê Partiya Naverasta Kurd li Sûriyê û endamê Serkirdayetiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya ENKS'ê. Gelekê spas tu li Sûdê digel min dabû. Hîn here bin.